Tehsîn Taha di 25ê Gulana 1941ê de li Başûrê Kurdistanê li Amediyê hatiye dinê. Bi alîkariya bavê xwe yê Hozan Taha Muhammed perwerdeya muzîkê dît. Her wiha li gel Mihemed Arifê Cizîrî perwerde dît. Di sala 1958an de li Radyoya Bexdayê yekem strana xwe got. Di sala 1961ê de di pêvajoya şoreşa Başûrê Kurdistanê de ji ber ku ji mîtîngên xwendekaran re pêşengî kiriye hate girtin. Piştî ku di sala 1964an de hate berdan bê navber dîsa hunera xwe berdewam kir. Di muzîka Tehsîn Taha de taybetmendiya herî bingehîn pêkaniya wî ya gotinê de zêdebûna hestan û bikaranîn û hunandina motîfên çandî ye. Hunermendê navdar Tehsîn Taha di 28ê Gulanê de sala 1995an de li Hollandayê diçe ser dilovaniya xwe.